سلااو ڕێز هێویدارم هون ji her demekî de baştir bin. Ez divê bernameyê de behsa bûyerên du ya Hewlêrê li Herêma Kurdistanê dikim. Ez bawerim rojeva sereke ya Kurdistanê bû û ew nîşanî me dide ku şerê li Ukraynayê û şerê jeopolîtîka sed sala bîst û yekemîn û şerê enerjiyê çawa bandora xwe li ser Kurdistanê jî dike. Yani di hemî şirovên berê de hatibûn gotin ku ew şer ne tenê Herêmê Kurdistanê jî di xwe de digire û gelê Kurd jî gelek hazirtiyan ji vê rewşê rabike. Mixabin mirov lê dinere hinek partî û serkirdeyên gelê Kurd an jî hinek partiyên Kurdan ne tenê amadekariyê nakin ji bo demê pêş gelê Kurd û bajarên Kurdistanê jî dikin hedef. Em li ser vêyekê diaxivin di şerê di hêrişê vê carê de Îran birevajiyê êrişên berê ku nerast li rêka grûpên nêzî xwe grûpên proxy yan jî heşdû şeعبî wane êriş dikirin lêxwedî dernedikket lê vê carê lêxwedî derket got ew êriş min kiriye me kiriye û ew jî nîşan dide ku pêvajo bi rastî jî çi qasî hesas e û Îran dixwaze peyamekî pir tund bide Herêma Kurdistanê lê beriya ku em bikevin ser şirovê navaroka şirovê em li vir de behsa sê sînaryoyan dikin ji bo ku di analîzan jî de behsa sê aliyan têkirin sê sedeman têkirin ku sedem bûn ji bo vî êrişî em va sedemane tînin berhev û em lê dinerin ka kîjan sedem ji wane bi rastî jî zêdetir mumkîn e û meqûl e ji bo êrişekî wisa ku bê ser Hewlêrê bê kirin ku ji bo ku ew hêrişekî ciddî ye û hêrişekî mezin e teknolojiya ku hatiye bekaranên teknolojiyekî pêşketiye û giran e û di heman demê de jî wek me got Îran bixwe lê xwedî derdikeve yani divê ku hinek tişt hebin. Niha behsa sê sînaryoyan têkirin sê sedeman têkirin yek tekiliya pedekê û İsraîlê tê behs kirin û wek sedem tê nîşan dayîn ya dinê jî pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê ku Îran jê rihetsiz e û pedeke jî di vê koalîsyonê de ye ya sêmîn jî behsa meseleya gaz û neftê têkirin yani ku girêdayî şerê Ukraynayê embargoya li ser Rûsyayê ku nekare gaz û neftê bifroşe û Amerîka welatên Ewropî li rêkên nû digerin ji bo gaz û neftê. Em behsa van herseyane dikin. Em lêliya yekemîn de dest pê bikin tekiliya pedekê û İsraîlê tiştekî veşartî nîne ku tekilî di navbera pedekê û İsraîlê de hene di dema hereketa Eylûlê de di sala şêstiyan de ev tekilî hebûn gelek carinan subayî û fermandarên İsraîlî û sîxurên Mosadê li çayên mîna Hundirên û li Barzan û li devera Gelalek ku mala Mistefa bixwe li wir bû li wir hatin dîtin jêgirtin û İsraîl jî ev yek ne veşartiye gelek carina dîmenê û dîmen û belgeyên wan jî hatine weşan kirin. û em bêjin di piştî di dawiya sala newetî de û di destpêka 2000 de me dîsan hinek bûyer dîtin meselan carekî Îranê rejêma Îranê ew kampa berê ya pedekê li Îranê li kampa Zîwa ku piranî Barzanî tê de hene li wir de êdî çend kes girtin bi sedema sîxurtî kirine ji bo İsraîlê ez bawerim hinek ji wane kuştin jî û behsa meseleya Fransa Herîrî de heta behsa wêyekê têkirin ku Îran destê wî tê de hebûye kesek hebû bi navê Tehsîn Ergûşî berpirsyarê dosya penaberan ya Kurdan bû li Îranê ew wê demê hat qetil kirin û behsa vana hemî têkirin ku di wê demê de pedekê an jî İsraîl di rêka pedekê berdewam kariye xwastiye biçe Îranê û vegere û niha jî behsa vêyekê têkirin bêguman ew diçe eqil ji bo ku pedeke Îranê yani İran dewarê stratejîk ji bo pedekê çima giring e
تەنێ ji bo wê giringe gava ku pedeka reviya an jî şikist anî an jî aj betalek anî mîna heftê û pêncî mîna heştê û heştê wê demê cepheyekî pişta jêra hebe ku aîlê xwe malbatê xwe mala barzanî hemî biçin li wir rûnin û di yani giringekî wisa hebû lê îro giringekî wisa ji bo pedekê maye ku teknolojiya weqasî pêşketiye her malbatekî barzaniyan çend balafirê wan hene û dikarin bifirin biçin Ewropayê biçin Amerîkayê biçin her derê li Amerîka û li Ewropayê vîlaya wan û cihê wan û şerîketê wan û kompanyaya wan hene gelo çima pêwîstiya wan bi Îranê ku Tirkiye jî heye di wir de ew jî ceya pirsê yani ew rewşa sala şêstî û heftê gelo nehatiye guhertin bêguman hatiye guhertin loma jî yani ez nabêjim pedeke rasterast alîkariya İsraîlê dike lê İsraîl bi pasaportên welatên din bi pasaportên sext e tê Herêma Kurdistanê li Herêma Kurdistanê wicûdê wî heye bêguman û Îran jî ji bo wê wêyekê hesas e yani hesasiyeta Îran ne tenê İsraîlê yani Îran dizane ji aliyê İsraîl û Amerîka Ewropayê de û ji aliyê welatên kendavê ya Suniyan de tê dorpêçkirin hêdî hêdî ji aliyekî Tirkiye li aliyekî Azerbaycan li aliyekî welatên kendavê aliyekî dinê jî Iraq û aliyê dinê jî Talîban heye yani niha di destê Îranê de tenê dû snûr mane ku hinekî ew ê wan pê snûrekî biçûk ya Ermenistanê snûrekî pir biçûk e û snûrek jî ya Iraqê ye yani li Iraqê jî de heger ku cimûcolên İsraîl zêde bin û bixwazin Iraq ji destê wî derbixin Herêma Kurdistanê ji destê wî derbixin bêguman amade ye ji bo navê şerekî mezin bike yani em vêyekê bibînin ka em wê sînaryoyê derbas bikin biçin sînaryoyekî dinê sînaryoya hikûmeta Iraqê ye yani dibêjin ev êriş ji bo navêyekê pêk hatiye ku aliyên nêzî kendavê yani şîeyên nêzî kendav û Tirkiyeyê Muqteda el-Sedr bi Sunyan re bi Helbûsî re û bi Barzanî re dixwaze îtîfaqek kiriye dixwaze hikûmetekî çê bikin Îran di wê hikûmetê de bejdar neke an jî aliyê nêzî Îranê de bejdar nekin yani mesela ew ev yek pir nakewe pir nabe pir mantiqî nîne ji bo ku Îran tedbîrê wî girtiye û li gorî min Îran pir rehet e niha ji bo ku hikûmet pêkwerê li gorî yasa divê serokkomarî werê helbijardin serokkomarî tê helbijardin û gava ku serokkomar hat helbijardin wê demê serokkomar hikûmet teyîn dike û hikûmet jî li parlamento deng tîne an jî nayîne bi wî rengî niha ji bo ku serokkomar werê helbijardin gerek civînek pêwîst e û di vê civînê de gerek li gorî yasa herî kêm 220 endam parleman amade bin niha her sê lîsteyan yani Helbûsî û Sedr û Barzanî komî ser hevdê bike nabe 220 yani pêwîstiya wan bi partî û aliyên dinê ye û ew alî jî hemî nêzî Îranê ne yani Îran di vî warî de rehet e loma jî yani Îran ji bo wêyekê ez bawer nakim karekî wisa bike û mesajekî wisa tund bide yani Îran dizane tu dixwazî hikûmet çêke tu dixwazî çê neke mesele bi wî rengê tu mecbûrî bê berlîngê min û bi min re gotûbêjan bike ez jî wê demê şertê min hene şertê xwe li ser te ji te re dibêjim Kam werin ser beşa sêmîn sedema sêmîn ji bo vê teqînê ku gerekî giring e yani herkes dizanî demaha çûyî demaha Fêbrwarî di naverasta meha Fêbrwarî de Dadgeha Federaliya Destûrî ya Iraqê biryarek da ku petrola Kurdistanê û gaz jî havît ser berê gaz tê de nebû tenê petrol hebû petrol û gazê Kurdistanê yanî firotina petrol û gazê Kurdistanê ji bo derve li dervey hikûmeta merkezî de karekî nadestûrî ye û gerek bê rawestandin ew biryar kengî hat ew biryar rojek piştî serdana serokê konsolosa Rûsyayê ku navê wî Îbrus
کوترا شیفە باوەڕکەم لە 14 مەها فێبریوەری سەردانە بافێڵ تاڵەبانی کرد لە سولەیمانیە و لە گۆڕی گەلک چاافکانیان لە گۆری گەلک زانیاریان کو دزەکردە ئەو مەساجە رووسایە ژێراگوتیە یعنی شار لە ئۆکرانیا دەست پێ دەکا دخوازن کارتە هەری مەزن لە دەستی رووسایە کو غازە بستینن و لە هەمبەری وێ ئەلتەرناتیفەکی پێشیاوی بکەن و رووسیا vêyekê mumkîyen qetîyen qebûl nake tiştekî wisa ji bafêl Talebanî re hatiye gotin û piştî jî biryarek li Dadgeha Destûrî ya Iraqê hat dayîn yanî demekî dirêj bû ji xwe ew meseleya petrolê me behs dikir meseleyekî nadestûrî ku li dervê ya hikûmeta Herêmê Kurdistanê petrol bifroşin Tirkiye û Tirkiye jî bifroşe İsraîlê yanî ew jî tiştekî ecayîb e û bi wî rengî lê dîsan jî Îran dengê xwe nedikir yanî Iraq dengê xwe nedikir Amerîka û Rûsya dengê xwe nedikir lê gava ku meseleya Okraynî derket pêş û Amerîka beaşkira ji Rûsyayê re got heger tu êrişî ser Okraynayê bikî ez ê karekî bikim ku tu nekaribe gazê xwe bifroşe û pereya Rûsya jî hemî dewr datên wê demê Nêçîrvan Barzanî rabû çantaya xwe girt û çû Enqerê Recep Tayyip Erdogan re axeftî û gava ku vegeriya jî behsa vêyekê kir ku boriya gazê çemçemal dê bi Tirkiyeyê ve bêgirê dayîn û gelê Kurd dê zengîn bibe yani gelê Kurd gelekî xêr ji petrola we dîtin niha bi gazê re dê zengîn bibe û piştî wê biryarekî wisa hat dayîn yani niha gelek kes ihtimal e bêjin wê demê hikûmeta Iraqê dewleta Iraqê ser bi Îranê ser bi Rûsyaya caşê Îranî newsaya yani hikûmeta Iraqê Dadgeha Federal biryaran li Îranê û li Rûsyayê nagire li Tehranê li Moskowê nagire li hilê biryarên wî jî siyasî ne ew têçûata yani ew berjewendiya demdirêj ya Iraqê ya dewleta Iraqê berçavan derbas dike û ew dizanin جیۆپۆلیتیکە سەد ساڵە 21 çewaya şerrekî vekîraya û ew dizanin divê tu hîsab ji hêz re bikî yani ez dewletim kes êrişî min nake mîna Okraynayê nabe wisa gerek tu hîsab ji hêzan re bikî û ew hêzê nêzîtene û ew hêzê ku dikarin êrişan ser te bikin Îrana Rûsyaya Amerîkayekî dibe bila bibe yani bi wî rengî bikin hikûmeta Iraqê ev yek dît lê pedeke hêjî ez bawerim ev yek nedîtiye û devar rojanan da jî dîsan Nêçîrvan Barzanî çû beşdarî forma aborî ya Antalyayê kir li Tirkiyeyê û dewr da jî dîsan li ser gaz hat axeftin bêguman Amerîka demekî dirêj dixwaze gazê Iraqê û Qeterê û İsraîlê hemiyan kom bike û bişîne Ewropayê û çawa têşandin ji bo Ewropayê heger ku ew welat tekiliyên xwe problemên xwe bi Recep Tayyip Erdogan re bi Tirkiye re xweş bikin çareser bikin wê demê rêka herî hasan rêka Tirkiyeyê bêguman ji bo ku rêkî din nîne an jî gerek ew gaz werê şilkirin û bi wî rengî bi keştiyan re li rêka behrê bişînin Ewropayê mesrefa wî hinekî zêdetir e û direngtir digêje lê li rêka boriya gazê niha tenê destê wan da boriya gazê Tirkiyeyê heye ya Rûsyayê jî heye ya Rûsya ji xwe nabe û ew êrişa ku li Hewlêrê hatiye kirin yani çi didêma yani heger ku mesele İsraîl e mesele hikûmeta Iraqî çima li mala ew ê xistin li xaniya Şêxbaz xistin Şêxbaz kiya serokê Kargrupa kompanyaya Kargrup kiya ew kompanyaya ku gaz û neftê Kurdistanê derdixe û difroşe û li bin bandora mala Barzanî de heta ew xanî berê digotin xaniya Nêçîrvan Barzanî ye û niha kirin xaniya Şêxbaz û
و لەسەر خانیە هەگەر لە فۆتۆڕافان هون بنەڕن هون دەبینن و لەسەر خانیەدا گەلک تشت هەنا ئەو بورج ئانتێلا سەتەلایت و تێلسز و تەلەفۆنن پشکەتیژی هەنا یعنی وەک مرکزێکی کۆمونیکاسیۆن تێدیتن یەک ڕۆکێتن بالستیکی لە ورکەتیە و ئەو خانی هەمی خراکریە ئەو قەسر ئەو ڤیلا ئەو کۆشک هەمی خراکریە و ئێدنێ لە کوکەتنە ئەم هێژی سوورەتێوان نزانن نابینن و نایەنن کەس نێزی وێ درێژی ببە و دەوردا دەبک وەرە کەسێ نێزی ئیسرائیلێژی ماڵاوان لەوەر هەبە لە وەرژی خستە بن لێ چما لە ماڵە کەسێکی خستن کو سەرۆکێ کار گروپە و کار گروپژی بەرپرسێ غازەیە هەگەر کو تەکیلیە خۆ بە ئیسرائیل ڕایە بە حکوومەتە عراق ڕایە ئەو مێرێک شێخباز چ بکە یعنی لەبەردا تێخویاکردن و ئەو مەسئلە گرێدایە غازە گرێدایە شەڕی جیۆپۆلیتیکە و پەدەکە بەڕاستی حەدێ خۆ نزانم کەفرێک ڕاکردە ژوی گەلک مەزنترە و ئەو کەفر چ دەورەت بەسەری خۆڕاناکە نا عراق بەسەری خۆڕاناکە یعنی ئەمریکا پڕ احتیمالە بخوازێ عراق تەکیلێن خۆ بە تورکیا هەنێکی بەرچاوەڕا دەرباز بکە و ژەهەڤدوڕە تەعویزان بدەن و گاز و نەفتێن عراقێ هەمی بچە بۆڕیا تورکیا و لە وەرژی بچە بەرلینێ ئەمریکا تشتێکی وسە دەخوازە بێگومان لێ عراق ناکە چمە ناکە حیساب دەکە یعنی دەبێژە ئەم ji بۆی غازێ ئەم دەخوازن غازی خۆ بفرۆشن ئەو پێویستیامە پێەیە لێ ئەم ji بۆی غازی دژمناتی رووسیا ناکەن شەڕێتە بە رووسایە تو چما و مەدەخی نافدا ئەمریکا ji پۆلۆنیان ڕادەبێژە هون وە قاسی بالەفران بدەن ئۆکرانیایە ئەژی بالەفرن F-16 دەمەوە ئۆکرانە هەری داوی حتا نەهاژی نەکریە دەمێ پێش بکانەکە ئەس نزانم لێ حتا نەهاژی نەکرێت چما نەکریە متفقی ئەمریکایە لێ ناخوازە بەڵایەکی بینی سەری خۆ ئێنەها پەدەکە قەت حیساب ژوان تشتان ڕناکە یان تشتێک و تەیب ئەردۆغاڕا دەبێژە تشتێک و قەتەر دەبێژە تشتێک و ئیمارات دەبێژە ڕۆژە دوێمین بارزانی دکێ دەبێژن لە شنگالێ ڤەکشێن داعش لەورە ڤەدکشە دەبێژن پترۆڵێ بشینن دشینن دەبێژە پترۆڵێ بگرن ئێنها پشتێک و ئەو بویەرچێ دەبن هەنە کەس تێن ئیرانی مەحکوم دکن تەمام ئیرانی مەحکوم بکە لێ مەسەلە چییە دەوردا کی دبە سەدەم و ئیران بە ڕۆکێتێن بالستیکی لە هەولێرێ بخێ ئیران چما لە بەسرایە ناخە چما لە هەرێما سونیان ناخە ئەوژی گرێدایە تورکیانە و گرێدایە یعنی تەکلیەنوەن بە ئیمارات و بە قەتەڕێ ڕاخۆشە بە تورکیای ڕاخۆشە چما لەوەر ناخە چما لە هەولێرە دخە یعنی خویایەک و لە وەرداژی هەنێک پرسگرێک هەنە ئۆ ئینسانێمە بێیک و حیسابین دوور و درێژ و حیسابین استراتیژی بکەن وا مەسانە بینن بەرهەفتوو ئان بە ئاوایەکی پارتیزانی ji بۆی دوو قڕوشە ئانژی بە ئاوایەکی سیاسی ئانژی بە ئاوایەکی عاتفی دوی گوساڵ دەچن برن لینگێ پەدەکێ تشتێ هەری ڕاست ناوە تشتێ هەیە ڕاست ئەوەکو مرۆڤ بەڕاستیژی سیاسەتا هەرێمە و سیاستا پەدەکەی دەربارەی پترۆلە دەربارەی جیۆپۆلیتیکە سیاسەتێکی ناعەقلانە زاڕۆکانە ڕەخنە بکە و بەوی ڕەنگی مرۆڤ دەکارێت کوردستانی بەپارێزێ هەگەر کو هەون دەخوازن کوردستانی پارێزێ کوردستان وسە تێ پاراستن بە ڕەنگێکی دنێ نایە پاراستن ینی چ مانتیق ژێران نینە ئیرانش خۆ وڵاتێکی خۆ مەزن دەبینێ خۆ خودیە نیڤی ڕۆژهەڵاتە ناوین دەبێنە یعنی ئەم ڕەخنە دکەن لێ کەماسی دەعالیەمەدا چییە ئەمووی دەبینن ئەموو ڕەخنە دەکەن ئاژی ئەم بەرەڤژیە vê dikin یعنی مەسەلەکە مەسەلە بەوی ڕەنگیە گەرەک مرۆڤ دەوێت چارچەوێدا مەسەلەیە بەنرخینێ و ئەز هێویدارم بەڕاستیژی پەدەکە و هەرێما کوردستانێ هەنێکی سیاسەتا خۆ
بەرچاوان دەرباز بکەن و بەوێ ڕەنگیژی هەولێرژی تێپاراستن یعنی هەگەر کە وسانە بە بەڕاستی نها لە باشووری کوردستانی یعنی خەڵکێن سادە خەڵکێ بەسیت خەڵکی نۆرمال کەس لە پەدەکە خودی دەرناکەوێ ینی دەبێژن ئێرش نەسەرمە ئێرشکردنە سەر ماڵا نێچیروانی سەر ماڵا کەسێکی دز چی ئیشێمە پێەیە ئیشێمە پێینیانی ئەو شەڕی رووسیا و ئەمریکا هون چمە دکەون ناودا ئەو شەڕێ ئەمریکا و ئیرانەیە هون چمە دکەون ناودا ئەو شەڕی ئیسرائیل و ئیرانەیە کولەڕێکا هێزن پرۆکسی ئێڕشان یەک لە تورکیا ئێڕشان سەر هەفتوو دیکە یەکژی لە جێکی دنێ هون چمە وانە دەحەوێنتین هەولێ بۆوانڕا تەکلیان چێ دیکەن و تاشقەڵێن ئیرانێ شخۆرا چێ دیکەن خەڵک وسا لێ دنەڕێ و لە گۆری ینی خەڵکژی بەڕاستی ڕاست دەبێژە ینی ئەو مەسەلای پترۆل و غاز و نزانم چ ینی فەیدیامە تێدانینە ئەم زەرەر دەکەن ینی نها چەند ڕۆژی دنێ ئەگەر کو ئەو ئەمبارگۆ وەرن فەڕستکردن وڵاتی ڕۆژهاتە ناوینژی بێن مەجبورکردن و پێک بینن هەمی تەکلیە خۆن بە رووسیا قەدەغا بکەن وێ دەمێ خواردنژی نامینێ گەنم و جەهێن رووسیا ژینایە نایێ ڕۆژهاتە ناوین چ دەبێژە هەرێک دەبێژن پترۆڵە فیاتا پترۆلێ نرخی پترۆلی گران دەبە وێ دەمێ ئەم قازانج دەکەن نەوسایە نرخی پترۆلی گران دەبێ لێ تو قازانج ناکەی پترۆل لە ڕۆژهاتە ناوین بە ئاوایەکە عەدالەت نایە بڵاوکردن دەدزن لەو ماژی توش ji berêda feqîrtir dibe xwarin jî la sedî pêncî girantir dibe û dest jî nakeve ê ku zerer dike tûy mirov gerek bê wê rengîliye binêre ez hêvîdarim hadibe fêmkirin dîsan slav û rêzê xwe pêşkêşî we dikim û hêvîdarim hûn kanala me YouTubeê subscribe an jî abone bikin vîdyoên me layık bikin û bilav bikin slav û rêz hîwa xweşna